Bangamış bona gele kurdeyi. Gri. Gazın. Ahtoh. Haho. Havar. Kat biratune be. Ev şehidin me ne yek eminin u ne taliye nici. Hatta Kurdu Kurdistan azad nebe. Hatta netava Kurd azad u serbixwan nebe. Ve ev şehidna wani bidominin. Hatta menev karı beji. Vak kadri zana az bejim. Az vak kadri zana az bejim. Xwazya min bi dilê wan şehîda. Xwazya min bi dilê bavê teyar. Jê merhelak herî mezin e. Di nava vî hatta Kurd û Kurdistan hebe wê şehîdê Kurdistanê hebin. Ji ber wê yekê hûn nekin gilî û gazin. Bira kefa neyar jî wan nê. Bi trilîla şehîdê xwe bilax bikin. Bi govend û dîlan û saz û cimbişê şehîdê xwe bikin bibin goristanê. Ew li gora we ye. Temiya milwe li ser şehîdê Kurdistanê negirîn. Hêsira jî nebarînin. Ew ne ji bo we ye. Dema hûn hêsira li ser şehîdê Kurdistanê bibarînin. Bawer bikin hûn ê dilê wan biêşînin. Wê dilê wan şehîda biêşe. Ji ber wê yekê dubare em li hember hemû şehîdê Kurdistanê bejna xwe tewînin ve ew ê herdim di dilê me de û nava gelê Kurdistanê de bijî ez hêvî darim peykelekî bavê teyar di Kobanê de an jî di Qamişê de bêçêkirin. Wek dibêjin pist bi Tirkî dibêjin, hinek dibêjin qûbe, hinek jî dibêjin peykel. Ew li wê dirê wek sembolkê jê çêkin û wê gelê Kurd çê bikişî. Oxir bi bavê teyar. Tê her di nava gelê Kurdê wek bavê teyar bijî. Te em gah kêfxweş kirin, gah te em xemgîn kirin. Lê me got der lîstok e. Me got şanoyî ye. Me got tiyatro ye. Bavê teyar e. Me kenîn jî û me xemgîn jî dike. Lê te ne baş kir bavê teyar. Te îro bi rast û razî te em xemgîn kirin. Ne wexta te çûnê bû. Hînê me heye li te gelek tişt guhdarî bikirina. Hînê me heye li ser dikê gelek cara ji te li çep vexista. Hînê gelek cara me bigota helal biştere bavê teyar. Aferin bavê teyar. Lê te pişta xwe da me çû oxir biştere. Ciyê te bêhûş be. Oxira te xêrê be. Ciyê te bêhûş be. Bavê teyar.